پشتی کوچکدارên PYD endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê Mihemed Masûm bên çav kirin dest tê danîn ser mala wî. Berî çend rojan çekdarên PYD bi sê otomobîlên dagirtî çek û çekdar ser bi mala endamê Komîteya Navçeyî ya Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê Mihemed Masûm li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo de girtin. Li gel kurê wî azad yê tekaneyê 17 salî berev cihekî nediyar ve revandin. Hasan Saleh serkirdeyê Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê li ser û pela xwe ya taybet li tora civakiya Facebook belav kir. Koçekdarên PYD ji bilê bin çavkirina Mihemed Masûm û kurê wî yê tekane destê danîne ser mala wî û hejmareke çekdarên xwe di nava mala wî de bicih kirin. Eroha serkirdeyê Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê got ku PYD van siyasetên xwe bi tu awayekî ser nakeve û bi tenê kîn û dilreşiyê di nava civaka Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê bicih dike. O piştî derbasbûna çendem jmêran ji girtina Mihemed Masûm bavê şehîd Şêrzad yê hêzên pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ye ku li Sengera Şer li Şengalê şehîd ketibû azad jî birayê wî ye. Çekdarên PYD Sala Reşad Dawûd ku kurê mamê şehîdê pêşmerge ye bê tometa girtina vîdeoyekê ji esayîşa PYD re dema Mihemed Masûm û kurê wî revandin ew jî revandin. Pênşema borî jî çekdarên Partiya PYD hersî endamên şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê Riyad el Ahmed endamê ofîsa peywendiyan herûha Ahmed İbrahîm û Mîlad Dellê li bajarê Qamişlo bi zora çekan revandin.